Futbol hinekî şiklê jiyana te nîşan dide. Tu di nav jiyanê de çi dikî? Ji bo serketinê tu çi dikî? û tu çawa têk diçî yan jî bi ser dikevî? Futbol hinekî vê yekê nîşan dide. Hûn ê bêjin ji ku derket. Li maça Arjantin û Misrê mêze bikin. Li maça Portekîz û Spanyayê mêze bikin. Li maça Norveç û Brezilyayê mêze bikin. Werin em lê mêze bikin. Ka em binêrin wan çi kir û çima têk çûn yan jî bi ser ketin. Mesela em ji Arjantin û Misrê dest pê bikin. Arjantin helbet favorî bû. Ji bo ku here çarîk finalê favorî bû. Lê Misir jî ne wisa tîmek piçûk bû ku cîda pes bike. û Misrê gola pêşî avêt jî. Bû 1-0 ne? Di deqeya şêstî de Mustafa Zîko li ser navê Misrê gol avêt û çi kir hûn dizanin? Baz da û formaya xwe derxist. Bi vî awayî tu bikî tu nikarî bi ser bikevî. Çima? Tu hê deqeya şêstî de yî tu ewqas kêfek mezin bikî bi qasî ku formaya xwe derxî tu ê tê kerî. Hê nîv saetê pêşiya te hene. Ev çi kêf e, ev çi serketin e. Ma tu nizanî yê li hemberî te dikare 10 deqeyan de 3 golan bavêje. Misir wisa têk çû. Wekî din çawa têk çû? Di 11 deqeyên dawî de 3 heb gol xwarin. A sêyan ez derdixim yê duyên pêşîn, duyên ku xwarin heta 9 deqeyî bifikirin hûn bûne 2-2 û eger hûn piçekî berxwe bidin wê maç xilas bibe û 30 deqeyên zêdek wê bêne lîstin. Di maça ku we hêvî daye ku hûn ê bi ser bikevin de hûn 9 deqe nikarin berxwe bidin. Maç bûye 2-2 hûn çi dikin? Hurra hûn hücûm dikin. Dema hûn wisa bikin wê Arjantin jî ku tîmek mezin e û ev yek hesab nekiriye wê du pasan de wê deqeyê dawî de were ber kele hate û wê golê bavêje û wê te bişîne mal. Dema hat deqe 89 û maç 2-2 bû divê teknîk direktor bikariba lîstikvanê xwe aramtir bikirine, sakîn bikirine. Ew banyan ser xwe ne ku dehf bide wan, ne ku şer derxe. Misir wisa têk çû. Baş e, maçên din maça Portekîz û Spanyayê. Bifikirin di temamê maçê de Portekîzê careke gog ber bi hundirê sehaya Spanyayê ve bilind nekiriye. Carekê nekariye bi vî awayî gogê bigînin Ronaldo ku Ronaldo seriyekî lêxe û golê bavêje. Bifikirin ku di temamê 9 deqeyan de Ronaldo kariye şûtek bavêje. Ew jî şûtek xweş bû, qele parêz jê derxist. Ê lîstikvanên Portekîzê çima her paş ve top dajotin? Pasên we çima ne pêşte bûn? Gol avêjê we Ronaldo ku heta îro Portekîz girtiye ser pişta xwe, heta îro anî vê derê we çend pas dane wî? Qet. Her tu paş ve bilîzî wê tîma hember jî ber bi pêş ve were û wê mala te xirab bike. Portekîzê bi vî awayî maç winda kir. Gog negihand nava sehaya Spanyayê, qet bilind nekirin, pasên xweşik navêtin ji bo Ronaldo û Ronaldo helbet nekarî golê bavêje.
Di rewşekusa de helbet ve Portekiz tek here. Alî din çi heye? Aliyê serketî heye, em qala Norveçê dikin. Norveç tîmek berxwedêr e. Norveçê kî têk bir? Brezilya. Brezilya têk bir û derbasî çarîk finalê bû. Çawa kir? Golavêjê wan ê herî mezin, yên ku heta anha gelek gol bo wan avêtine, golavêjê ciwan Haaland heye. Du pasdan Haaland, tenê du. Haalandî her du jî kirin gol. û bi her duyan, her du golan bi 2-1 Norveç bi ser ket. Çawa ku Portekîzê nekarî gogê bigîne Ronaldo û Ronaldo nekarî golan bavêje têk çûn, berevajî wê Norveçê gog gihandin Haaland û Haalandî jî efû nekir. Haalandî û Norveçê bi vî awayî Brezilya şand mal. Anha wê maçên çarîk finalê dest pê bikin. Di çarîk finalê de kî hene? Fransa û Fas bi hev re dilîzin. Helbet Fransa fawor ye, lê Fas jî ne wisa tîmek ji rêzê ye. Spanya û Belçika heye, Spanya fawor ye li vê derê. Norveç û İngîlistan hene. İngîlistan çiqas berxwe bide jî, erê wekî Harry Kane, lîstikvanên wan hene, lê Norveçê ku heta vê derê hatiye, îhtimalekî gelekî mezin wê İngîlistanê têk bibe. Yani eger têk bibe ne wê ne sürprîz be yan jî em wisa bêjin. Wekî din Arjantîn û Swîsre heye. Arjantîn wê derbasî nîv finalê bibe. Bila maçên xweş pêşiya me bin.